تماشاوانین هێژا دەم باش هەفپەیوینێکە تایبەت ji we re pêşkêş dikim li gel Diktor Bedir Camus serokê şanda danûstandinan li gel hikûmeta Sûriyê bilindtirîn heyete ku li gel hikûmeta Sûriyê dide û distîne Diktor Bixîratî. Diktor Bedir dixwazim destpêkê bizanibim ev danûstandinên we li gel hikûmeta Sûriyê gihîştin ku derê. دەستپێکی ئێوار باشووە و بینەرن هێژارە ئەس بڤێ هەفدیتنا بوەرە کێفخەشم داکو دەنگ و هەلوەستامە و خەلکێمە لە سووریێ و خەلکێمە نافچەیە بگهێژە و ئەم دۆزە خۆیە سووریا مافدار شرۆڤە بکەن ji destpêka ku me çareseriya siyasî erê kir û em ji sala 2013 veketin nava proseya siyasî û heta niha ku 11 sal derbas bûn me di hemû formên navdewletî de kar kir da ku çareseriyeke siyasî û dadperwera ji bo xelkê me pêk were. Danûstandina yekem sala 2014 dest pê kir. Ev bêhtirî 10 salin di ser destpêkirina danûstandinan re bi rejîma Şamê re derbas bûne. Lê mixabin armanca serekeya rejîm amade nebe yan jî danûstandinan hilweşîne. Mixabin niha danûstandin bi rejîmê re rawestiyane. Ji dema civîna herî dawiya komîteya destûrî piştî 8 geran. Rejîmê ti gavek neavêtine. ji bo pêkanîna peymaneke civakiya nû û nivîsandina destûrekî nû ji bo Sûriyê û hewil da hemû proseyên danûstandin û destûrê hilweşîne. Baş problem li ser cihê civînê heye yan na Rûsya ez bar dikim qebûl nake ku careke din Cinêv çê bibe ew civîn we li ser cihê civînê li hev kirî yan na? Pirsgirêk ne di cî de ye. Beriya ku pirsgirêka cî derbikeve me 8 ger li Cinêvê pêk anîn. Pirsgirêk ew e ku rejîm razîbûnan pêşkeş nake yan jî di danûstandinan de neciddiye. Her wiha şanda ku rejîmê elkdar kiriye yan jî binav kiriye, rejîm dibêje ev nûnertiya rejîmê nake. Lêbelê dibêje rejîm piştgiriya wê dike. Rejîm bi mijara nûnertiyê dirîze û di danûstandinan de neciddiye. Dema ku şer li Ukraynayê dest pê kir, mijara cih hat bikaranîn. Piştî ku 8 ger li Cinêvê pêk hatin, bi rastî pirsgirêk ne di cî de ye. Me pêşniyar ji bo danûstandin û destûrê li Riyad û Qahîreyê pêşkeş kirin. Neteweyên Yekbûyî Neyrûbî pêşkeş kir. Lê ji bo berdewamiyek gotûbêjin li ser biryara 2254 rejîm û alîgirên wê berdewam civîna komîteya destûrî red dikin. Cihê muhtemel ku dere Diktor cihê ku civîn lê were kirin? Pirsgirêk ne di cî de ye. Em di wê baweriyê de ne ku Cinêv welatekî bêalî ye. Biryarnameya Cinêvê li Cinêvê derket. Proseya danûstandinan ji sala 2014 ve li Cinêvê bû. Bêguman Cinêv dewletekî bêalî ye. Herî kêm di dosyeya Sûriyeyê de em wiha dibînin. Dibe ku Rûsya bêalî nebîne. Di derbarê Rûsyayê de lê ji bo dosyeya Sûriyê, Swîsre û Cinêv hertim bêalî bûn. Veguhastina dosyê bo herêmeke din ji bo me bixin nava nakokiyên nû û herêmin bi serweriyê nûk û pêdîviya me bi wan nîne. Lê di dawiyê de em cidîbûnekî danûstandinan de dixwazin û pirsgirêk ne di cî de ye. Çima dibêjim ji ber ku ez bixwe 2017 li Cinêvê bûm wê demê Stefan de Mistura berpirsê melefa dosya Sûrî bûn her Rûsya dibêje Swîsre dîne welatekî bêalî di şerê Ukrayna û Rûsyayê de ji ber wê yekê naxwaze careke din ew civîn li Cinêvê çêbe. Diktor Bedir çima hûn hikûmeta Sûriyê li hev nakin yanî hûn hikûmeta Sûrî li ser çi li hev nakin heta ku ev danûstandin naçin pêş. Xalên serekeyên ne li hevkirinê çi ne? Pirsgirêk ew e ku rejîma Sûriyê dixwaze li ser hesabê Sûriyê û gelê Sûriyê xwe ji hemû dewletan re daxîne. Lê ji bo xelkê Sûriyê tiştekî pêşkeş nake. Pirsgirêk ne di opozisyonê de ye. Me gelek razîbûn pêşkeş kirin û me çareseriya siyasî erê kir û em ber bi çareseriya siyasî ve çûn. Em dibêjin daxwaza me avakirina dewleteke nû ji xelkê me re ye, da ku bikaribe vegere welatê xwe Sûriyeyê. Em naxwazin xelkê me li dewletên cîhanê penaber bimîne.
ئەم ناخوازن کوشتنە سووریان بدەستێن هەبوو دوو بەردەوام بە ئەم ناخوازن سووریا ji hemû dewlet û rêxistinên navneteweyî re wekî qadeşer bimîne ku rejîmê rêya hatinê û hêsankarî ji piraniya wan re vekiriye ev hemû bi rastî pêwîstî bi berpirsiyariyeke mezin heye ji me wekî serkirdeyên Sûrî ku em li hev bicivin û danûstandinan li ser çareseriya siyasî bikin ku dê Sûriya paşa rojê ava bike da ku bibe welatê hemû Sûriyan bi hemû netewe pêkhate û nêrînên wanên siyasî wolî. Divan demên dawê de gelek welatên Erebî gelek welatên Ewropî jî dî dixwazin peywendiyên xwe bi Sûrî re baş bikin. Mesela Nemsa, İtalya sefareta xwe vetkel wê derê dî geştên ezmarî navbera welatên Erebî û Şamê de diçin û tên dest pê kirine hûn ji vê yekê natirsin Doktor Bedir? Bêguman dema ku asaykirin dest pê kir gerên me li dewletên Erebî û niha bi dewletên Ewropî re hebûn. Em dizanin ku çima asaykirin çêbû. Bi rastî ji ber girêkokbûna dosya Sûriyê ye û derketina dosyeyên nû li navçeyê wekî şerê li Sûdanê, şerê li Libyayê, şerê li Yemenê, şerê li Xezeyê, Kaptagon rejîmê karibû bi van dosyayan bilîze û bi van dosyayan gefan li wan dewletan bixwe. Vê yekê hişt ku gelek welat ji bo çareserkirina pirsgirêkên xwe peywendiyên xwe yên dû alî bi rejîma Sûriyê re asayî bike. Ango ne çareseriya doza Sûriye û çareserkirina pirsgirêka Sûriyan bigiştî. Bêguman em ji dewletên Erebî hêvî dikin ku bi roleke mezintir rabin. Hin dewletên Erebî ji me re dibêjin ew di birîna peywendiyên bi rejîmê re bi ser neketin. Dibe ku bi rêya asayîkirinê ew karibin rejîmê ber bi çareseriya siyasî ve bibin. Lê mixabin heta niha piştî asayîbûna peywendiyan ji meha gulana sala borî ve ku bêtirî hevde mehin asayîbûnê derbas bûne me ti pêşketinek dosyên mirovî û siyasî de nedîtin. Ji ber ku rejîm nikare ji ciyê xwe bilive. Hîn jî dixwaze gefan li cîhanê bixwe ku bêyî ti guhertinekê were qebûl kirin. Ev jî ne pêkane aştî û aramiyê li Sûriyê pêk bîne. Baş e. Tiştekî din jê meselen Tirkiye li ser navê Serokkomarê xwe Recep Tayyip Erdogan ji Sûrî daxwaz kir ku dest bi diyalogê bikin û danûstandin dest pê bikin û peywendiyên navbera her du welatan de jî normal bibin, asayî bibin. Esed xwe giran dike yanî heta niha jî ne amade dibêje heta ku hûn ji vir dernekevin em danûstandina dest pê nakin. Tirkî ji we daxwaz kiriye ku hûn gavan ber bi hikûmeta Sûriyê ve bavêjin? Bi rastî gavên ku me ji hikûmeta Tirkiye bihîstine yan jî dewletên Erebî û Ewropî me ti tiştek ji dewletekî nebihîstiye tenê ku divê em berê xwe bidin çareseriya siyasî. Tirkiye dema ku helwesta xwe nîşan da ku hewl de xwe ji rejîma Sûriye re veke da ku karibe wê ber bi çareseriya siyasî ve bibe. Ji ber ku bê çareseriya siyasî ne pêkane. Pirsgirêka Sûriyeyê çareser bibe. Her kesekî dibêje çareserî li Sûriyê di asayîkirina peywendiyên van dewletan de ye. Di gumanan de dijî. Ev biryara wan dewletan e. Em li dijî van siyasetan in. Lê ev biryara wan dewletan e, ew biryara xwe distîn û helwesta me jî zelal e. Heta ku çareseriya siyasî nebe ku paşa roja me û zarokê me li vî welatî misoger neke û mafên me ti çareserî nabe û Sûriye dê parçebûyî bimîne. Niha rejîm îddia dike ku ew serwer e. Lê serweriya wê niha tenê li herêmên ji sedî pêncî heştê Sûriye heye. Her wiha herêmên mezin li derveyî serweriya rejîmê hene. Dê parçebûyî bimîne û xelkê Sûriyê baca wê bide. Aborî têk diçe. Rêjeya hejyariyê di astên herî xirab de ye. Berpirsyariya van hemûyan li ser milê rejîmê ye ku naxwaze li ser maseyê bicive û danûstandinan bike da ku çareya siyasî pêk were. Tişta ku Tirkiye pê radibe ew aloziyên mezin li navçeyê dibîne. Herîkem ev tişta ku em ji wan dibihîstin û em dibînin ku ew xwedî berjewendî ne. Rejîm nikare wan pêk bîne. Tenê eger nerazîbûnên siyasî pêşkeşî wê bike. Berjewendiyên wê jî li gel Tirkiye hene. Ev jî bê çareseriyeke siyasiya berfireh pêk naye. Eger çareseriya siyasî li Sûriyê nebe û aramî pêk neyê, penaber venagerin welatê xwe. Grûpên çekdar bi dawî nabin û hêza leşkerî ku baceke mezin daye û li hemberî êrişên vê rejîmê û alîgirên wê yên li dijî xelkê Sûriyê li ber xwe daye. Mijar, dijwar û girêkok e, çi navneteweyî û çi jî herêmî. Şerên mezin li navçeyê rû didin, rejîmê derî ji hemû dewletan re vekirî ku li ser erdê Sûriye şerê xwe bikin. Sûriye bûye sindoqa peyaman û hemû li ser axa Sûriye peyaman ji dijminên hevdûre dişînin. Çima min ev pirsa kir Doktor Bedir Camus ji ber ku tu zanî dijmintiyek navbera Tirkiye û Misrê de hebû
دما هر دو ولات لهف هاتن روشا اوبوزيسيونا مصري لتركيا قالك خربوا بطيبتي اخوان المسلمين يعني هون خمويا كان ناخن تشتي هاتيا سري اوبوزيسيونا مصري لتركيا ورا سري وجي بشتكو تركيا وسوريا لهف طبعا بالتاكيد يعني بيجومان برجواندين دولتان هنا لأنها سوريا بنيرنا تركيا نوكي مصرية نها 4 مليون پنابرين سوري لتركيا هنا قالك هريمن برفره لسر تركيا وكرينا هزين تركيا دناف آخا سوريا دهنا چارەسەری بەهێسانی نەڕوونشتنە لەسەر ماسەیە ناکۆکیên ترکیە و مصر سیاسی بوون و ji hev dûrin lê ji bo me gelek mijarên ketine nava hev hene wekî berjewendiyên di navbera me û Tirkiyeyê ne pêkane bi rûniştinekê yan jî bi hevdîtinekê yan jî peywendiyên rejîmê û Tirkiyeyê çareser bibin. Em dizanin ku hîn jî kertên bihêz di destên me de hene wekî nerazîbûneke mezin di nava xelkê me de heye biryarên navneteweyî hene em dizanin bêyî çareseriya siyasî ne pêkane aştiyeke mayîn de pêk were berpirsyariya li ser milê dewletan û li ser milê Sûriyan e em ji danûstandinên rastexînî re amade ne da ku berjewendiyên gelê me pêk werin cih ne girîng e ya girîng ciddîbûnek ji aliyê rejîmê û piştevanên vê rejîmê ve hebe هر دمي بحثا نظام دكيت دوباره دكي نظام اما هون لقال نظام رودنن يعني هون وبري اصرار تكركو نظام نمينه هون ها نلقل وينرين هنا يعني هون آمدان نلقل نظام هاي بدنو بستينن Armanca me zelal e. Siyaseta Sûriyê were guhertin, siyaseta ku rejîma Sûriyê di 5 salên zordariyê de dameşandin werin guhertin. Em daxwaza bicîkirina biryarên navneteweyî dikin. Eger ev biryarên navneteweyî hatin bicîkirin, ev tê wateye ku rejîmeke siyasî ya nû li Sûriyê bi beşdariya hemûyan ku destên wan bixwîn nebûne dê were avakirin. Arman ji vê rejîmê ew e ku ewlehî û aramî ji hemû xelkê Sûriyê re pêk were. Xelk neyên girtin. Sûj di dijî mafê xelkê Sûriyê neyên kirin. Desthilat ji hev bêne cudakirin. Hilbijartinên zelal pêk werin. Destûrekî nû were avakirin. Ev hêviya me hemû Sûriyan e. Em dixwazin hemû Sûrî destên xwe bidin hev, çi alîgir û çi jî opozîsyon bin û dewleta Sûriyeyê paşerojê ava bikin. Da ku zarokê me vegerin û di kampan de nemînin, ne jî deryan de bixeniqin. Lê bi rastî ez piştrast dikim, rêgirî ne êrişin li dijî rejimê ne. Ev rastiyek e. Di van salên borî de me bi her awayî hewl da çareseriyekê peyda bikin ku trajediya li Sûriyê bi dawî bibe. Lê roj bi roj rewş girêkoktir dibe, pirsgirêk zêdetir dibin. Di baweriya min de gelek pirsgirêkên rojlata navîn ji ber bi dawî nekirina aloziya Sûriyê ne ku çareseriya siyasiya li Sûriyê tê xwestin pêk nehat. Hişt ku pirsgirêkên vê navçeyê zêde bibin û rê ji gelek dewletan re vekir ku Sûriyê bi rêya milîs û grûpên xwe bikar bînin ji bo aramî li navçeyê pêk neye. سبا اگر لسوريا هالبجارتن تشيبون وسروكي نها بشار الاسد جاركتن هاتا هالبجارتن وبو سروكي السوري هن الدجي وياكينا Em dibêjin hin alî hinek û destên wan bixwînin. Divê beşdarî dewleta Sûriyê paşa rojê nebe. Niha em behsa destûrekî nû dikin. Eger rejîm bi vî destûrî razî bû û hilbijartin dibin çavdêriya netewên yekbûyî de bi rê veçûn, bêguman ji mafê her kesekî Sûrî heye ku xwe berbijêr bike ku bi stûcên şer nehatibin tometbarkirin û destên wan bixwînê nebûbin. Ev girêdayî wê yekê ye ku gelo rejîm û serokê vê rejîmê stûcên şer li dijî xelkê Sûriyê kirine û xelkê Sûriyê koçber kiriye. Di dawiyê de ev danûstandinên siyasî ne. Dema ku li ser masê werin danîn, ev xaldê werin gotûbêjkirin. A girîng avakirina dewleteka Sûriya ya nû ye. Demokrasî, azadî, azadiya raderbirînê tê de hebin. Ji mafê gelê Sûriyeyê bi hemû pêkhateyên wê ku rola wan di avakirina Sûriyê de hebe. û xwe ji hilbijartinan re berbijêr bikin û di rêveberiya vê dewletê de cî bigirin û ne tenê 5 salan di destê malbetekê de be. اوپوزيسيون مثلا سوريا بيشروجي لغور تشافين وسوريا كتشاوايا
کنگره میا ریا دودیه هیا بریارنامه میا کنگره ریا دودیه زلاله ام سوریه که جه همو پیکاتین را دخوازن همو پیکاتین سوریه همو مافین خوار گرن مافین وان پاراستی بن مافین زاروکین وان مافین وانن چاندی مافین وانن اولی پاراستی بن ام دخوازن همو پیکاته همو مافین خود سوریه ده ورگرن و تنتویک لسر حساب نتویک دن نبه ام همو یک آسته دبن اف ولات همویان به و ام بشتاری آواکرنا ویب بن بگمان دولتک سویل دموکرات بو وکی دولت جیهانه دستلات ده جهف جدا بن دادمندیه که آزاد و زلال هل بجارتن بچافدیریه نتوین یک بو بینکرن اف هیویا همو سوریانه مجد بلگین خود ده کنگره ریاد دودیه ده اف زلال نشان دانه نمازه بریا بجیکرنا بریارا ناف دولتیه جنیوه 2254 اف نيرين تدا زلال ديار دبه سوريا كفدرال سوريا كمركزي يعني سوريا كلا مركزي gelek nêrînên aliyên Sûrî hene, çiyên opozisyonê û çi jiyên rejîmê ku Sûriye dewleteke navendî, dewleteke federalî, dewleteke nenavendiya siyasî û nenavendiya îdarî. Bi rastî pêwîstiya wê bi danûstandinên li ser maseyê heye. Di dawiyê de ti kes nikare vê biryarê bi tena serê xwe bite. Divê bi lihevkirina di navbera Sûriyan de be û Sûrî pê razî bin. Niha ti kes bi tena xwe nikare vê mijareyek alî bike. Em dibêjin ev biryara gelê Sûrî به همو پیک هاتیان ویه او دناوا چالاکین دانستاندنان ده به کو ام داخوازا وید کن دوی دانستاندن سر وان همو خالان ورن کرن دا کو دولت ورا آوا کرن و ام مافی همو خلکی بدن و بروانی وی ولاتی بکن و سوریه به ولاتی همو سوریان به همو پیک هاتین وی نتویی و مذهبی باشه ورم سر مسئله کردان کرد پیک هاتی دویمن لسوریه پشتی عربان ليش همو ما فين خواهد زاني دكتور محروم يعني زمان داش پرورده داش ما في كلتوري ما في سياسي همو ما في بيبارن يعني ما فكي كردان ده دستور سوريا ده تنيا هون وكا اوبوزيسيون وكا شاندا دانوستاندنان ما في كردان وما فكي چاوب دستوري ده من ده کنگره ریا دودیه ده پشراست کر بلگه ویجی هیا از پیشنیار دکم کو همو برای منین کرد و بلگه بخوینن اف بلگه یا هری باش کو اپوزیسیون پیکانیه کو همو پیکاته مافین خو ورگرن و دستری ده پیکاته کرد بزمان خو چاند آخواه و رول آخواه ده سوریه که نوده ده پیکانینا و بلگه نامه ده عرب و کرد به هفره خبتین ده دستوری ده دکتور وره بجی کرن اف لحف کرنا اپوزیسیون ده کنگره ریا دودیه ده و ام ده دستورا بی ده لخواه دگرن دستورا بی نتنه یا اپوزیسیونه اف ده به هفکاری اپوزیسیون و رژیم و همو پیکاتین سوریه به ام بتن خود دستور سوریه دیار ناکن ام دانستاندن لسر دستور بید کن لی نیرین اپوزیسیون ده کنگره ریا ده بلگنامه که زلال هیا که همو مافین براین مین کرد ده هر وها جبو سوریان آسوری ترکمن و همو نتویان بگومان تایبتمندی که کردان هیا که دویم پیکات ده سوریه ده نکو دوی زمان وان به زمان دویم ده سوریه ده لحریم که پرانی کردان لحنه که دوی زمان فرمی به براستی اف ما فکیوانه نه ام ددنوان اف ما فکیوانه خوزاییه یه ولات دیکی کل سوریه جدایک بیو به هزاران سالان تیده جیه بگومان ما فیوان تمام هیا کو چاند وان زمان وان دوی دولتی ده سرکبه اف چاند ما دولمند که براستی اف جبو سوریان دستکفتیه که گلک دستکفتین مهنه زمان مین کفنار هنه زمان مین کردی سوریانی و ترکمنی هنه اف دولمندی دولتیه نه لاواز بونه دولتا کو جب پربونه چاندان دترسه تن رژیم توتالیترن سیستم دموکراتیک جوان پرچاندیان حزد کو د پاریزه ناوی سوری ده بچه لگور پروژه و ايضا كما قلت هناك دیستا جوکی من گوتیه لهفکرنه که اپوزیسیون هیا کو ناوی سوریه ببا کومار سوریه هن آلیان اپوزیسیون دبینن کو ناوی سوریه وکه کومار عربیه سوریه ورا پاراستن اف جی دناوا چالاکین دانوستاندنان ده ام دناوا خود بشداری گلک دانوستاندنان بون مگلک خال چاره سر کرن و دانوستاندن هنجی بردوامن
لێوەکی من گوتی ئالی ڕێژیمێژی هەیە دەبێ هەردوو ئالیژ بۆ بگەهێژن باشترین ناوی باشترین پرۆژە باشترین دەستورە سووریە پاشە ڕۆژە دانوستاندنان بکەن ji bo peymana civakî ji nû ve pêkwere ku hêviya me hemûya Sûriyan e. Eger Kurd negêjin vê baweriyê ku Sûriye dewleta wî ye û divê berevaniyê di ber wê de bike û hemû mafên wan tê de hene, ev pirsgirêk dê bimîne û dê berdewam be. Ev ji bo pêkhateyên din jî derbasdar e. Em naxwazin herwelatiyekî Sûrî hemû mafên xwe wergire. Berevaniyê di ber Sûriyê de bike wekî welatê wî sereke. Me hemûyan ezmûna penaberiyê dîtiye. Welatiyê Sûriyeyên Ereb di encamê de nabe welatiyekî Misrî yan Siûdî yan jî Urdunî. Welatiyên Kurdên Sûrî jî ne li ji Herêma Kurdistanê ne. Welatê wan Sûriye ye. Divê em di çarçoveya niştimanî de bijîn. Welat û çanda me melhev dicivîne. ورم سر عفرني دكتور بدر العفرني چکدار هنه بن پیکرنان دکن زلميل خلقي دكن براسيل جور دوكومنتين لبر دستي ما بشكل جي ارتيشان اجتماعية سوري كو خاص سر با اپوزيسيون و دبينه تجي بري كو ببي سروكي شاندا دانوستاندنان سركرده كي ائتلافي بوي چما هون نكارن ريل بروان بن پیکرنان بكرن دكتور Em eşkere bêjin. Em bi şoreşeke mezin li dijî zilmê rabûn. Li dijî binpêkirinan, li dijî sûcên ku rejîmê li dijî xelkê Sûriyê kirine. Em li dijî her binpêkirinekê ne ku li dijî xelkê me Sûriyê tê kirin. Li her deverê, ji Efrînê heta her devereke Sûriyê. Em van binpêkirinan qebûl nakin. Bi rastî hesab tê xwestin. Niha bi hezaran doz hatine vekirin û kesên binpêkirin kirine hatine girtin. Lê dema ku çek nedibin kontrolê de be û şerê leşkerî berdewam be, li van herêman jî gelek çalakiyên leşkerî tê de tên kirin. Li wir çekdarên Daişê hene, PKK hene, çekdarên Qaîdeyê hene, çekdarên din hene, em nizanin girêdayî kê ne. Tevlîheviyeke mezin heye, em nikarin rewşê ji sedî sed kontrol bikin. Lê em darizandina her kesekî binpêkirin kirine berdewam dikin. Rewş gelekî baştir bûye. Ez hêvî dikim asta danûstandinê jî ku em pê radibin were şopandin. Li dawiyê de ez dibêjim ev binpêkirin dê li seranserî axa Sûriyê bimînin. Eger dewleteke bihêz neyê ava kirin. Eger çareseriyeke siyasî neyê peyda kirin ku hemû Sûriyan kom bike û rê li ber hemû kesên ku çareseriya siyasî naxwazin bigire. Rê li ber kesên tevlîheviyê dixwazin bigire. Rê li ber kesên mafên Sûriyan a jiyanê binpê dikin bigire. Mixabin bêyî çareseriya siyasî em nikarin rewşê kontrol bikin. Dewleteke me ya bihêz nîne. Tenê hikûmeteke demkî li Bakurê Sûriyê heye. Hewl dide rewşê kontrol bike. Wezareta wê ya berevaniyê jî bi şev û roj di çavdêriyê de dixebite û hesab ji binpêkariyan dixwaze. Lê hin caran em nizanin kê binpêkirin kirine. Ji ber ku desthilateke bihêz nîne. Pêwîstî wê li van herêman bi alîkarî û hikûmraniyeke baştir heye. Ev kar berdewam e. Dîsa jî ez dibêjim û piştrast dikim. Em rê nadin û qebûl nakin ku binpêkirin li dijî kesekî were kirin. Bêguman birayên me yên Kurd rûbrûyê binpêkirinan bûne. Ev nayê qebûl kirin. Ev binpêkirin ne tenê li dijî Kurdan in. Binpêkirin li dijî Kurdan, Ereban, Türkmen û li hemû herêman ev tişt dibin. û ev nayê qebûl kirin. û em hewl didin şerê van hemû serpêçiyan bikin. دکتور بدر جاموس gelek spas malata ava serokê şanda danûstandkar ya opozisyona Sûrî ku bilindtirîn destgeha opozisyona Sûriye ku li gel hikûmeta wî welatî dide û destîne. Gelek spas û hêvî dikim demeke xweş. Zor zor spas. Li Kurdistanê derbas bikî. Zor zor spas. Spas. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja we temaşe kir heta hevpeyvîneke din bimînin xweşî de û bi xatirî we.